Belê her li ser pêla vegerên derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe radiwestin. Temaşevanên birêz em ê berdewamiyê bidin vê babetê. Ji aliyê siyasî ve jî gotûbêj dikin. Ha birêz Mistefa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel me yê birêz Mistefa hevdema te baş be. Ji ber çê di dema niha de pêla vegerê dest pê kirî. Belê. Bi rastî silav bo te û temaşevanên Arkê. Ez dikarim bêjim gavekê gelek pîroz e ku xelkê me yê Efrînê îro yanî tevî westabûn û zulm û tiştê ku heyî û riyan nexweş Berê xwe didin bajarê xwe, berê xwe didin gundê xwe, berê xwe didin nav ehlê xwe ku vegerin nav erdê xwe, nav xebata xwe li wir bikin, nav xelkê Efrînê yê hêjayî ku bi rastî bi hacetî alîkariyê ye, bi hacetî piştgiriyê ye, bi hacetî ku Li vir ez yanî bi nav bikim belkî du war hene, du rê hene, du tişt li pêş xelkê Efrînê heye û yanî ev meseleyekî siyasî ye, hinekî girêdaye bi Îtîlafa Sûrî ve, hinek jî jê girêdaye bi Encûmena Nîştîmanî Kurdî û hemû partiyê Kurdî. Yanî îro tiştek heye Ez dibêm cî pîrozê ye û her em piştgîriya wa xelkê ku îro li rê ne ew ku dixwazin bi rê kevin vegerin bi rastî piştgîriyak ji we re lazim e. Ew piştgirî îro ne gotinekî daxuyaniyeke ya gotinekî şîrîn e ku em li gel wa bikin. Ez dibêjim ji wa re tiştekî ferehtirî wilo tê xwestin. Hevalên me li Îtîlaf li Stenbolê divê karekî bi rûmet bikin bi rastî di nav Îtîlafê de ku bîtir rê ji wan re bê vekirin. Zulm û zor wextê ku gihîştin wê dê li wan neyê. Ez nabêjim yanî tiştê PYD dibêje hemû rast in. PYD yanî her terefekî wek xwe dixwaze bêje, her tiştan wek xwe tefsîr dike. Lê hinek yanî nakokî, hinek tiştê ku xelk pê tê êşandin li wir hene. Ev wacibê hevalê me ne ku li navê Îtîlafê vê rola hanê bilîzin ku piçekî wed'ê vegerê baştirî wilo be. Ev yek. Ya dudiyan ez dibêjim Ez nizam yanî alîkarî heku encûmanan şibanî karî karibe bike heku ji îtîlafê be heku yanî pêwendiyê wan li gel rêxistinên mafên mirovan ê ku dixwazin alîkar bin di vî warî de ev jî yanî şolekî baş jê re lazim e ku xelkê vegere yanî dikaribe xwarina xwe li wir bibîne, dikaribe cî xwe bigire, dikaribe roja dîn aletê wî hebe ku karibe here erdê xwe yanî cot lê bike. Fe ez dibêm di wed'ekî de ne ji her alî ve îro Baş e, ji wan re birêz tê yani ser xwestin bi axaftina te rastî. niha niha mêvanê me çalakvanê sivîl Selah amaje kir ku ew yanî tevî zehmetî û astengiyên ku têne pêşiya derbederan lê rijdin ku vegerin ser zêdên xwe, vegerin ser mal û milkên xwe heta ku gehiştiye ku pereyan bidin yan jî li ser lingan bimeşin bigihêjin Efrînê bigihêjin mal û milkên xwe. Bi tenê hin icraat têne kirin tehqîq li gel wan tê kirin piştre derbasî Efrînê dibin. Lê behsa tiştekî din kir ku PYD Di nava kampên Şehbayê de belav dikin îdia dikin ku ew kesên vedigerin rastî kuştinê tên têne girtin lê tevî vê yekê baweriya xelkê Efrînê bi PYD'ê nayê roj in ku vegerin ser mal û milkên xwe. Ev yek nîşana çi ye yanî li cem derbederan çi baweriyek derbarî siyaseta PYD'ê hatiye zelalkirin heta ku em bêjin derbederên Efrînê guh nadin îdiaatê PYD'ê û roj in ku vegerin ser mal û milkên xwe. Baş in, ez jî dibêjim gelek baş e ku guh nadin tiştên ku ew îro li nav kampa Şehbayê bela dikin. PYD tu zanî siyasetek wê taybet heye. Ew siyaset ti carî min nedîtî yanî ketê xizmeta her însanekî Kurd. Projeyekî xelat e. Xelkê Efrînê divê li xwe mijûl bibe, li xwe vegere wek ku ew ji xwe re dixwaze, wek ku ew rê karibe ji xwe re bibîne. Guh nede va agahên xerab ê çewt ku li hundirê Şehbayê tê belakirin, riya xwe bibînin karibin biçin. Bi rastî yanî serê me bilind dibe ku wextê xelkê Efrînê îro xwe li xwe li zehmetiyê û li xwe li dijwariyê û xwe li her tiştî dixelibîne, pera didine, nêgê wan dêşine, biriyan bêxew dibînin, serme dibin. Elmuhim yanî vedigerine. Ev vegerehanê yanî çespandina Efrînê bi rengê xwe yî kurdayetî. Ev xelkana vegerin Efrîna kurda ye. Xelk venegere Efrîn yanî rengekî dî distîne. Fe ez pîroz dikim bi rastî vê çûnahanê. Lê ez yanî îşarete ser tişkî bibêjim. Ez dibêm belkî ne baş e ku di rageyandinê de em bêjin çend malbat vegeriyane. Eva yanî belkî hinekî ne şîrîn bê, ne baş bê ji bo xelkê ku dixwaze vegere. Ez bi hêvî me yanî em tiştan zêde bi tefsîl nebêjin lakin em xelkê teşcî bikin bira xelk vegere. Ev a tewrî sereke ye, a tewrî girîng e û hevalên me li wa aliyan Encûmena Niştimanî Kurdî, Firûê wê Kulderê heyî yanî xwecehiyên wêna çi kesê me li kê dêrê dikaribe bibe alîkar ji bo va xelkana ku vegerin mal û milkê xwe û vegerin xaniyê xwe û vegerin erdê xwe, ev gava tewrî pîroz e a tewrî hêja ye. Ev îro tê xwestin bi rastî. Birêz birêz tu dibêje pêwîst e yanî hûrgulî neyên eşkerekirin yan jî neyên belavkirin ji ber ku bi tenê çend malbat vedigerin. Ev yek jî ji ber ku gelek astengî tên pêşiya derbederan yanî rewş gelekî xirab e, rêgirî li wan tê kirin. Eger rewş ne wiha be tevaya derbederên Efrînê wê vegeriyabana ser mal û milkên xwe. Tevî van astengiyan, tevî rêgirîkirinê hem ji aliyê rejîmê hem ji aliyê PYD'ê ve lê tevî vê yekê xelk rijdin vegerin. Yanî di nav van malbatan de do di nûçeya me jî dihat belavkirin malbatek ji Siûdiyê vegeriya Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Ev yek nîşana wê yekê dide ku xelk rijdin xelkên Efrînê bên ser mal û milkên xwe. Belê, belê gelek pîroz e. Ez jî vê dibêjim yanî bes min got em nebêjin çiqas ji ber ku tirsekê çêdike. Yanî ew ew grûpên çekdar li wê dê mumkîn e Bibînin xelkê Efrînê vegerin yanî 150,000 xelk te ku li kampa Şehba heye vegerin mana xwe muadela yanî ya civakî ya siyasî ya ji her alî ve tê guhertin. Fe ez dibêjim merov bi tirsek watê bi zelalî va şane bene gotin hinekî rêgirî li vê meselê bê kirin û yanî cem wan jî tefsîrekî xelet bê kirin yanî yanî eva hatine ku ji bo zora wan bibin hatine ji bo ku cihê xwe bibin îcar wez'ê wan xera dibe bi em nehêlin tiştê ku derî li gotin û tiştên xerab veke vaye em bidin alî lakin em xelkê piştgir bikin bi rastî ku heya karibin vegerin. Ev gava pîroz e, va tewrî baş e, her kes ji alê xwe ve bi rê ku heyî, bi riya ku yanî pêwendî digel xelkê dibin, bi wan riyana ew xelkana şiyar bibin û ji wan re bê gotin çiqa kar bin vegerin ev a baş e. Baş birêz yanî ez dixwazim dîsa vegerim li ser rijdbûna PYD'ê li ser rêgerîkirinê li pêş vegera derbederên Efrînê. Niha çalakvanê sivîl mêvanê min got ku ast gehiştiye wê yekê ku bombeyan diçînin li derûberê kampên Şehbayê heta ku xelk venegerin. Dixwazin tirsê têxin nava dilê derbederan de heta ku di nava kampan de bimînin û venegerin ser zêdên xwe. Yanî em bêjin ji ber çi heta vê derecê rij de armanca wê sereke li dûv vê rêgirîkirinê çi ye? Yanî bawerim gelek zelal e ev ev reng ji siyaseta wan. Ewana esasen wextê ku ji Efrînê derketine û teslîmî Tirkan kirin, bi xwe re wana bi dîayetê wan bi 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 yanî bi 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 xelkê re digotin eşkere wilo eşkere ji xelkê re digotin divê derkevin xelkî ji wê tu zanî şer e û xelk ditirsî bi xwe re derxistin wana. Ev xelkana bîtir wan bi xwe re derxistine û kamp ji wan re çêkirine. Îro berjewendiyê wan li vegerê de nîne. Ji ber ku partîkî siyasetekî çewt, siyasetekî ne di xizmeta kurdayetê de, naxwaze ev xelkana vegerin. Ev xelkana. Wek çêlekekî bi şîr e ji bo wana ku karibin ji wet'ê wan îstîfade bikin, ji wet'ê wan ji xwe re ji karê leşkerî re, ji karnedî re ve ti berjewendiyê wan lê nîne xelkê Efrîn vegerê Efrîn. Ji bo wilo çi ji wan bê, heta bomba jî dora wan biçîne, heta rê li pêş wan bigirin, hetanî çi karê xerab di rûyê wan de ku ji wan bê bi qenaetê min wê bikin. Ji ber ku projeyekî xelat e. Esasen em xelkê Rojava, Kurdê me Rojava hemû îro Kurdistana Rojava temenê siyaseta xelat a PYD dide hetanî rojê îro. Fe çi tiştê ewna bêjin gotinê wan divê xelkê me guh nedinê çi kiryarên ku ji aliyê wan jî dertên divê tambar bê kirin. Fe û car dîn ez dibêjim em piştgiriya va xelka bikin ku vegerin PYD ti berjewendiyê wê Tîme ku va xelkana vegerin fe em xelkê teşyî bikin ji bo vegerê. Baş dawîn pirsyar birêz Mistefa yanî bi vegera derbederên Efrînê bo ser mal û milkên xwe çi pîlana ku li dijî Efrînê hatibû darêjtin hat jinavbirin? Gorî Narîna te. Ez dibêm belkî hinek yanî prêsên navnetewî hene, hinek Tirkî îro di wezekî ne gelek şîrîn de bi qenaetê min di warê aborî de yanî di warê heta siyasî de îro yanî tiştine tê xuyakirin ez bawer im hinkî tesîrê li vî wezî dike hetanî ku hîştine ev mecal bê dayîn. Û ji aliyê dîn mumkîn e ev danûstandinê navbênê hevalê me li di îtîlafê de bi wan re piçekî yanî ewa jî cuhde kiribin mumkîn e yanî tiştekî wiha jî hebe ku hinkî astengî li pêş vê meselê hate helandin. Yanî min tesewir nakir ku xelkê me vegerê Efrînê û ew çekdarê wê derê jî deng nekin û ya wan negirin ya wana careke dîn Tehdîd nekin, min bawer nakir. Îro wextê vedigerin û tiştek bi wan nê, ez dibêjim hinek guhertin ji yanî ji astekî bilind heye ku hiştê ev mesele bi serî bibe. Belê, Mistefa Cuma, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser axaftinên te.